Her ji dema destpêkirina xwenîşandanan li piraniya bajêrên Îranê li ser zêdebûna bihayê panzînê, rijêma Îranê bi hemû alavên berdest rê bi rê xelkê sivîl dibit. Çi bi karînana tundûtîjiya zêde û kuştin û girtinê yan jî propagande dijî xwenîşanderan, çi bi diyarkirina wêraniya ji encama xwenîşandanan derkeftî yan jî belavkirina şewitandina Qur'ana pîroz heta pêkînana xwenîşandanên berfireh bo piştgiriya desthilatê. Serokê Îranê Hesen Rûhanî li daxuyaniyekê de bo televîzyona fermî ya dewletê got, Xwenîşandanên piştgiriya hikûmetê nîşan e li ser hêza gelê Îranê. Rûhanî serkeftin bi ser wekû gotî dijminên Îranê înat. Ev çalakiyên rijêmê piştî raporta rêxistiya Amnesty International hatî belavkirin ku tê de dibêjitin pitir ji 100 xwenîşanderan jiyana xwe ji dest daye lê hejmara durist renge zortir bit. Li gorî jêderên bawerpêkirî ya bi destê me keftî li dema sê rojên borî bi kêmî ve 106 xwenîşander li 21 bajarên Îranê hatîne kuştin. Bawerî heye hejmara durist zortir bît û ji ber nebûna înternetê gelek kes nikarin peyama kuştina xwişteviyên xwe bigehînin. Amnesty International her wisa da zanîn ku hêzên ewlehiya Îranê tundûtîjiyeka zêde dijî xwenîşanderan bi kar tîne. Wekû teqekirinê û stêrkvanên li ser avahiyên bilind û teqe li xwenîşanderan dikin û heta ku helîkopterîş hatîne bi kar înan bo kuştina xwenîşanderan û Îran xwedan dîrok e di vê biwarê de. Desthilatdariya Îranê dîrok heye li ser bikarînana hêzeka tund û kujek dijî daxwazkarên mafê xwe û dijî azadî û xwenîşanderan heye. Lê di vê gerê de û ji tirsa bi destxistina serkeftinê tundûtîjî zêdetir e û xizmeta înternetê nemaye da ku xwenîşanderan ji cîhanê cuda bikin. Komîsyona Mafên Mirovan ya Neteweyên Yekgirtî di beyannamekê de nerehetiya xwe li ser serederiya rijêma Îranê dijî xwenîşanderan diyar kir. Peyvdarê Komîsyonê Robert Colville dibêjitin zêdegaviyên Îranê pîvanê nêvnetewî bo ragirtina xwenîşandanan derbas kiriye. Bi giştî tête zanîn ku xwepîşandan li 40 bajaran yan pitir li seranserî Îranê tên kirin. Lê piştî birîna înternetê li direngî şeva şembiyê zor zehmet e bihê zanîn kanê çi çê dibe. Xwenîşander û piraniya xelkê Îranê dibêjin ne bi tenê pirsgirêk bihayê panzînê ye, lê tevaya biwarên jiyanê hatine astengkirin, çi ji pirsa aborî yan jî binemayên demokrasî û azadiyan. Û digel vê hemû çendê siyaseta desthilatdariya Îranê li Rojhilata Navîn û destêwerdana wê li çendîn welatan û piştgiriya wê bo komên çekdar û li kêleka wan a pirsa wê ya navokî ku bandoreka xirab li ser aboriyê welatî kiriye. Xelkê Îranê bawer dikin ew qazancî ji samanên vî welatê dewlemend nabînin lê hemû bo zêdekirina bandora Îranê li Rojhilata Navîn dê texerickirin. Malperê The Intercept bi hevkariya rojnama New York Times 700 laperên belgehên nepeniyên dezgehên agehiyên Îranê aşkira kirin li ser rolê wê di qayîmkirina bandora Tehran li Rojhilata Navîn û Iraqê bi taybet. Rojnamevan James Risen ew ê raporta New York Times nivîsî di hevpeyvînekê de digel kanalê xwe re dibêjit. Ez bawer dikim ev belge zor girîng in, ji dezgehên agahiyên Îranê derketine. Ev eşkerekirineke girîng e bo bandora Îranê li Iraqê. Îranê li dema 40 salên borî her tim berevanî ji siyaseta xwe ya navxweyî û derve dikir. Ew li ser belavkirina şoreşa Îranê hatiye avakirin û her tim dijminekê peyda dikir bo tepeserkirina xelkê xwe û weko behane bo siyaseta xwe. Rêberê Oliyê Îranê Elî Xameneî dijminên Îranê û ji wan Amerîka gunehbar kirin bi piştgiriya xwenîşanderan lê behsî hindê nekir çend xelkê Îranê li bin bandora giraniya aborî dinalitin. Lê li şîna hindê Xameneî ew bi çete û rêgir nav kirin. Xalid Fetah Dengê Amerîka.